Raxistina kevirên enterlokan, tu dikare behsa vî meşrûî bike? Rast e, ev meşrû 2025 ê kevirê enterloka me got em ê li Enteriyê deyn be. Axa Enteriyê em ê deynin. Kevirê enterlok postên cem mala bavê teyar û mezarê şehîda deyn bi rastî. Ev niha meşrûê me ê 2025 ê kevira li Enteriyê ye. Niha em dest pê dikin. Hêlekê de mezhareke hedarî ya yanî pêşketine gelek niha bajarê wilo mezin va kevira deynin hêlekê xweşbûnê de tê hêlekê cemalê tê hêlekê yanî gaveke nû e tecrîbeke nû e em dixwazin bajarê xwe de daxê xwe de jî kê gaveke wilo bavêjin cemaleke xweşik bidê wê harê wî gundî yanî ji bo vî tiştî em pê niha me dest pê kiriye. Li gorî proja we hûn ê li kû derê bisekinin heta kû derê ye? Walla niha te dît niha me dest sikaka bavê teyar wê dê me dest pê kiriya. Wa şer'ê dora wî nakê em me em çêdikin. An ev jî kê weke gotî taxa Enteriyê hinekî dixwestin xidmetekê jêr bikin ev tiştekî nû taxê re diqedimîne.